Dîlan Osman sernivîskara kovara Afaq El Mer'a ji xwe em niha nêzî bîstê gulanê dibin. Bîstê gulanê salvegera duyemîn a kovara Afaq El Mer'a ye ku ji hejmara yekê dest pê kir hetanî hejmara sêzdeha ku îro me em niha belav dikin. Bi rastî ev tenê wekî tiştekî girêdayî endamên kovarê yan jî tenê binesaziyek kovarê heye ne nebûyî awaye ji ber ne kedekî ku tenê grûpekê tê de cî girtiye heman demê gelek jinan ku xwestin bi pênûsa xwe yê azad beşdarî derxistina van hijmara bibin. Em serî de li van jinên ku bi rastî bi me re bûn, hijmar bi hijmar bi me re bûn em destpêkê li wan pîroz dikin. Tevahî jinên ku îro ji bo azadiyê têdikoşin em li wan jinan pîroz dikin. Tevgera xwe jin ya qadê pîroz dikin ku bi rastî wekî piştgiriyekî gelek mezin ji bo vê kovarê dan ku rastî ramana jina azad bi çi awayî ye, çi dozên jin ku li qadê gerek bû derketana pêş, ji xwe wana jî gelek hêz dane, heman demê gelekî piştgirî dan û heta roja me îro jî mirov dikare bibêje eger em behsa serkeftinekî yan jî destkeftiyekî ji bo vê kovarê bikin, em dikarin bibêjin ku ev ya bûye malê hemû jinên li qadê. Bi giştî eger pêvajoya du sal, sê sal ji vê kovarê ku derbasî salekî nû jî wê bibe, dema ku merov dinirxîne bi rastî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê derxistina hejmarên 13 hejmaran ji vê kovarê ku niha hazirtiyê çarda jî dibe. Ji bo ku em binirxînin bi rastî gelek zehmetî û heman demê gelek demên him wekî qadên gel di nava kêfxweşiyê de heman demê di nava zehmetiyan re jî ku derbas dibû em bi xwe jî wekî ekîba kovara Afaq El Mer'a di navê de rû bi rû bûn yanî merov dikare bibêje di rola û misyona xwe ya şoreşê de bi rastî cî girt berpirsyartî kir rixmî ku di demên pir zehmet re qad derbas dibû. Her çiqasî temenekî ne pir dirêj e ji bo saziyekê ku du sal sê sal ji nû de xwe saz dike lê dema ku merov li berhemê ku derket wekî ekîb da merov dibîne ku berpirsyartiyekî gelek mezin bû wekî şoreş jî ku merov bi nav bike ji ber şoreşa jin ji bo ku em bigihînin cîhanê bi rastî berpirsyartiyekî gelekî mezin e. Her wiha merov dema dibêje bi zimanê erebî derdikeve ev ya jî tam xîtabî kî bike wê çi bi wan re parve bike destkeftiyên şoreşê gihandina bi zimanê mesela niha em dema behsa kovarê dikin ji xwe kovar bi him beşa wê siyasî him civakî him çandî heye. Ji bo ev destkeftî yan jî ev dozên ku di mijarên siyasî, mijarên çandî, mijarên civakî de ku merov bigire dest bi rastî zehmetiyê xwe hebûn. Belkî wekî tecrûbeya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku bi destê jina hate hûnandin heta roja me îro sîstemeke demokratîk li herêmê bi dest xistiye. Dema ku merov li vêna hemû tînê cem hevdû bi diriya kovarê re gihandina jinên cîhanê bi rastî zehmetiyê xwe her çiqasa hebin jî lê ciyekî gelekî ku merov pê serbilind bibe heman demê jî pê kêfxweş bibe û hîs bike ku bi rastî ev kovar jî êdî wê berpirsyartî wê rol û misyonê girtiye ser xwe. Da yanî yek ji sebebên ku hişt ku fikara çima kovarekî bi vî awayî nebe, ew jî ji ber asta jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê êdî gihiştibû wê astê ku êdî ramanê azad ne tenê di herêmekê de teng bigire, jê re sînor deyne, heman demê ji bo ku xwe bigihîne hemû jinên bi zimanê erebî di danûstandin dikin an jî di asta Rojhilata Navîn de Tecrûbeya xwe bigihînê van qada. Dema ku merov lê dinêre bi rastî 13 hijmar her hijmarekî dozekî terih kiriye. Ev ya bi xwe re bandoriyên gelek mezin anîn. Gelek jinên ku jê sûdwergirtin hebûn. Mesela niha em dikarin bêjin wekî lêvegerekî ji bo hemû tevgerên jinan yên Rojhilata Navîn ku merov dikare bibêje heta gelek jinên li Ewropa jî ku anha serlêdana kovarê dikin çi di riya sosyal medya re bê çi di riya Telefon û ewan de bê timî peywendî heye. Ewana jî gelek bi meraq in bi rastî li hemberî van dozên ku em bi xwe jî wekî kovar pê radibin, terih dikin, hewl didin çareserî jê re peyda bikin. Û gelek jinên ku bi rastî jî nerînê wan hebûn. Yanî deriyê kovarê her timî vekirî ma ku ew jî nerînan bigire, ji tevgerên jin nerînan bigire, ji partiyên siyasî yên jin meclisên wê nerîn bigire. Ev ya jî hişt ku bi rastî ev kovar karibe heta astekî bilind vê misyonê baş bilîze. Meriv dikare bibêje piştî 13 hijmara ev lêvegera ku ji bo jinan çêbû. Pênûsa jina azad meriv dikare bibêje êdî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zemînekî gelekî xurt avêt. Yanî berê belkî me wekî jin ew qasa girîngî nedida nivîsan. Wekî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê eger em bibêjin lê jinên ku mesela niha li qadên rizgarkirî ku di bin sîwanekî ew qasî tarîtiyê de man dunema çeteyên DAIŞ'ê ku li herêmê bûn. Jinên ku nerînê wan gelekî hatibûn paşguhkirin. Îro ew jin bi xwe bi nerînên xwe azad azad di riya kovarê re tînine ziman. Ev serkeftinekî gelekî mezin e ji bo me wekî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê heman demê wekî ekîba Afaq li me re eger ku em bibêjin û heman demê jî ji bo jinên ku nivîsandin yanî merov hîs dike êdî ew asta zanebûna jin di riya kovarê re merov wêna dibîne. Bi rastî ew ast gelekî bilind e û ew hişyariya li hemberî nasnameya xwe gelekî bilind e. Ev ya li gel me jî wekî ekîb ew ê çêdike. Hêviya ku bi rastî ev kovar her biçe ew ê bilind bibe ji ber tenê em wekî ekîb nînin nivîskarên vê kovarê hene û wek navê xwe çawa em dibêjin Afaq el Mer'anî wek em bêjin asoyên jin bi rastî ev asoyên heyî wekî çavkaniyekê ne ji bo fikra netewa demokratîk ji bo rizgariya jin bi rastî wê rolekî vê rolê jî her bigire ser xwe ji xwe em jî bi nivîskarên xwe bi jinên ku ku dixwînin, dişopînin, nerîn didin em jî wekî ekîb xurt dibin em dibêjin bila ev ya jî timî hebe yanî bila pêşneyar jî ji bo kovarê hebin, nerînên jinan jî ji bo me girîng in û em li bendê ne ku tenê ev di herêmekê de ji ber Me du sal li ser vê xebitî rastî du sal sê sal her xebat ev bû ku tenê di cîkî de teng nemîne. Gelek jinan hewl dan ku bi me re jî alîkar bibin. Ji bo wênayê merov dikare spasiyê xwe jî ji bo wan rê bike. Wekî tevgerên jin yên li Misir, tevgerên jin yên li Tûnisê, tevgerên jin yên li Lubnanê evana jî hewldanê wan hebûn, nivîsê wan jî hebûn. Merov vêna dibîne ku bi rastî êdî ewa ew wekî bêjin sînorên cografya Êdî dikare kariye derbas bike, wekî fikrekî her belav dibe. Merov vêna dema dibîne kî jê kêfxweş dibe. Em jî wekî ekîb merov dikare vê jî bibêje. Ji bo ku ev pênûsa jina azad çêbibe, bi rastî jina zane, jina rewşenbîr pêş bikeve, em ê jî her timî di nava wê hewldanê de bin ku em hîna mijarên hîna xurttir Ji bo kesên ku dişopînin, kesên ku meraq dikin, em ji bo wan her pêşkêş bikin.